Demjimêra Kobanê yan jî Tewerê demjimêrê Bircê Sa'il li Kobanê jî re dibêjin. Dîmenekî ciwan e. Li paş me nû li Kobanê yê hatiye avakirin. Xelk pê kêfxweş e. Tên wêneyên xwe li ber digirin. Her wiha dengê xwe jî heye. Her serê saetê zengilê wê lê dikeve. Xelk hişyar dibe dizanin ku demjimêr çû demjimêreke nû demjimêrek derbas bû. Ji bo em agahiyan li ser vî tewerî werbigirin, tewerê demjimêrê an jî demjimêra Kobanî ye navê xwe, belênderê ku tê de kar kiriye, cîbicî kiriye ev plan, ev proje û her wiha endezyarê ku ew jî tê de beşdar bûye, serpereştiya avakirin û lêkirina vê demjimêrê kirî li gel me ne. Hûn bi xêr hatin herdu Nebo Elî. Ev plana ji kur de hat, fikre ji kur de hat, we çawa dest pê kir, we çi kar tê de kir? Fikre bi xwe û bingeh û bêton berê şaredarî hazir kiribû. Ê me jî me meselê dîkorat û resmat û keviran. Me xwest em tiştine kurdî di saetê kin. Yek jî nêvî Kobanê bi kurdî me yezî kir. Ê di diya jî meselê royê nîşana Împeratorît Mîdya ye. Me ew jî kirêkê. Me bîter xwest kevirî wan ille ji Efrînê me anî hat ê Efrînê. Ew kevirî gewrî pê hatî lêkirin ji Efrînê. Erê. Hinek jî Efrînê Efrîn niçûbû em êşiya em çûnê Efrînê me me xwestin kevirî Efrînê têkin. Hinek jî me ji kevirî Miştenûr anî hat. Miştenûr ew jî Nîşanê reş e tê de? Li jor erê. Me me xwest ille hesren kevirî ew e têkin. Kevirî Miştenûr têkin. Wê dinê resmat û dîkorat bîter me terkîz kir ser rê nîşana kurdî û nêv Kobanî. Erê. Nû'ê vî kevirî we pê çêkirî çi ye? Va jê re dibin kevirî Cebel Sem'an. Ha. Cebel Sem'an ê Efrînê. Erê Efrînê ye. Kevirî reşî zatî. Ê Miştenûrê ê vê derkê. Ji me hate xwestin, bîtir milet dixwest, şorederî jî xwest û hinek hinek ji kevirî ev ê têkeve, ê Miştenûr têkeve. Destê we sax ma tiştekî ciwan. Ez ji endezyar Xebat Elî jî bipirsim. Pehnî erdî vê demjimêrê û bilindî wê çend in, çend qat in? Panî xwe şeş mîtro ne jêr, toqê xwe şeş in, şeş toq in û 27 mîtro irtîfayê xwe ne. Ha bilindî 27. 27 mîtro ne û emrê xwe jî bêton û milebesê bi kêvir. Erê. Û Eva ya bes ji bo wisa yanî dîkor we çêkirî. Kes nikare here ser yan Kes hindir do silim heye bes kes nikone ew kê girtî qopîne qopê xwe girtî. Erê bêtonê hindirî xwe bêtonê hatiye avakirine lê bi kevir we lê kirî. Bêtonê hindirî xwe bêton e dervê xwe kevir e telbîs. Gelekî spas bo we herduyan. Belê ev bû çîroka avakirina demjimêra Kobanê an jî tewerê demjimêrê li Kobanê cihekî kêfxweşî xistiye dilê xelkê. Em niha li vê derê û me dît gelek kes zarokê xwe tînin, malbatê xwe tînin, bi şev jî ronahî jê re çêkirine gelekî ciwan diyar dibe tên xelk li ber dîmenên xwe derdixin û pê kêfxweş dibin.